Jixwe îro Desteya Tenduristiyê bi alîkariya Yekîtiya Dixtorên Cizîrê û bi taybet ê Qamişlo em weke şandekê em çûne kampa Waşokanî. Bi rastî jî me me dixwest em rewşa vê kampê ji nêz ve bişopînin. Ji bo em karibin bibine bersiv ji bo peydekirina pêdiviyê wayî tenduristiyê. Em li nav kampê geriyan, ew zarok û ew jin û ew pîremêr me hemû di nav wê rewşa zehmetengî me dîtin. Fe ji bo wilo jî me hinek derman jî bi xwe re biribûn. Ew textorê me nêzîkê 15 textora hebû, ji hemû beşa bû. Ê zaroka bûn, ê jinê bûn, ê daxiliyê bûn, ê esebiyê bûn, ê ciraha bewliyê bûn, ê hestiya bûn, textorê sîngê bûn. Yanî hemû beşê textoriyê hebûn û hinek teban karmend jî hebûn weke mumerid bûn, feniyê texdîrê bûn ji nexweşxana dil û çav û desyarê îsaf jî hebûn û derman jî hebûn. Em çûn rewşa wa penabera me dîtin, me çû mekteba desteya tenduristiyê li wê dê me şopand, em dixwazin li wê derê wê mektebê pêş bixin. Pêşniyar hebûn ku em karibin di wir de weke nuqteke tibî vekin. Em çûne navenda Hêva Sor ya ku alîkariya li wê dê diqedimêne me ew jî me dîtin. Me rêveberiya kampê jî me dît. Me rewşa wilo şopand û em texmîn dikin wê ev şandê me wê berdewam bikin her di dem em ê va şandê textora bişînin wê kampê ji bo em ser pêdiviyê we bisekinin. Taban helatê ku me dîtin pir helat hebûn, exlebê we zarok bûn, gelek zarokê astengdar hebûn yanî ê îaqat hebûn, gelek helatê esebiyê hebûn, gelek helatê şelel hebûn, gelek helatê jin hebûn ê ku emeliyat ji war divan, ê gelek helatê gurçika hebûn ê ku ji war re tehlîl divan. Ê kesê ku me karîbû em derman li wê dê bidin wan ji xwe me derman dane wan. Kesê ku me nikarîbûn me rêşanî we dan gerek muracaa mekteba siha bikin, muracaa nexweşxanê me gel bikin. Em dûr de ji xwe hemû mualacetê we kesê we şokanî pê perene. Fe bi rastî jî helatên me dît helatine newî bûn. Hinek ê hestûwa hebûn, hinek ê jinê hebûn, hinek bi vî rengî nêzîkê deh helate hebû bi rastî jî ev nakê ê newî bûn. Me berê we da nexweşxaneyê me ji bo em wanakê emeliyat bikin û ji xwe dixtorê me jî xwe dane ber ew bi xwe wê emeliyat bikin û bê biha. Ê wekî dî helat hebûn ji dermankirina zaroka nexweşiyê ev ê ku dijî şewb bin, ê sermayê bin, ê iltîhabatê halo bin me derman ji xwe bi xwe biribûn ew nakê hatine mualace kirin.